Niha jî di derbarê civîna eşîreyên Kurd û Ereb ya ku li bajarê Kobanê tê lidarxistin nûçegihana me Hêvîdar Heranî bi me re amade ye. Hêvîdar dema te xweş be. Armanca lidarxistina vê civînê di vê demê de taybet li Kobanê di navbera eşîreyên Kurd û Ereb bi çi awayî ye hem jî yê çi mijar werin nîqaşkirin di civînê de? Belê dema te jî xweş be Salîha ji bajarê Kobanê li gel Zanîngeha Kobanê li vê derê îro civat ango kombûna pêkhateyên Kurd û Ereb yê herêmê bi giştî li vê derê kom bûne bi armanca ku aştiyaneya di navberî her du civakan de piştî ev rewşa herî dawî derket gelek kesan dixwest û fitnê bixin navbera ev her du pêkhateyên ku ji salên dirêj in Di van herêman de bi hev re jiyan dikin. Di bin dirûşmeya bi rihê xweş bi rihê çanda xweşbûnê her wiha jiyana aştiyane em ê nirxê cifatê xwe biparêzin him yê Kurd him yê Ereb. Niha weke ku hûn dibînin li vê derê bi sedan kes hazir bûne ji rûspiyên Kurd û Ereb yê gundewarê Kobanê her wiha Şêxler yê derdora wê Qinê, Qubê û Cehdî her wiha ji rûspiyên yê bajarê Kobanê bi xwe jî li vê derê hazir û amade ne. Ev yeka jî ji aliyê Ofîsa Têkiliyan ya bajarê Kobanê hatiye birêvebirin û rêzxistinkirin ku beriya wê jî hatine çêkirin. Civînên bi vî awayî ji xwe gelek kesayetên navdar jî li vê derê hazir in. Niha ji bo ku agahiyên berfereh Em di derbarî vê yekê de bizanibin bi me re ye Rêveberiyê Ofîsa Têkiliyan Mamoste Ebdirehman Eldemir destê we sax be li ser vê kombûna xweş. Dixwazin berferehiya vê yekê zanibin we bi çi armancê ev yeka bi rêxistin kir? Berî her tiştî em vê rojê em yanî rojekê pirî girîng e, rojekî civata Herêma Firatê gişkî li hevdî civî ye bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi tirkmanê xwe. Bi rastî ev komîta hate avakirin berê jî tiştekî wisa hebû li cem me yanî wek yanî biratiya gelan ev slogana me bû em hê jî li ser dimeşin. Berî demekê wedî piştî ku şerê derketî pir kesa dixwast ku wek fitnekê û nakokiyekê navberî gelê herêmê de bike bi taybet navberê gelê Kurd û Ereb ji ber ku em cîran in bi sedê salan em vekê cîranê hev din e lê mixabin ser neketin a bi ser ketî rastî bi ser ket. Em pê difikirin ku em tiştekî wisa çêbikin lê birayên me Ereb berî me ev tişta çêkirin. Berî demekê hûn zanin li gundê Cehdê eşîra On yanî civînekî bi vî rengî çêkir, daweteke bi vî rengî çêkir, miletê yanî Kobanê bi tevayî dawet kir. Gelê Kobanê jî tevayî eşîrên Kobanê yanî ne eşîrekî bi taybet hemû eşîrên Kobanê hane yanî ê ê ku Kobanê de jiyan dikin. Kurdên Kobanê giştkî bi hevdu re biryar girtin. Rûspiyê me gotin cîranê me ev kara ji me re kirine gerek em jî ji wan re vegerinin. Demeke em haziretiya wê dikine wekî hûn dibînin yanî em haziretiya wê dikine bi hejmarekî mezin vê îro mîvanê me ji hema ji dikê bêjî ji birazgeha Heleb tevayî hebin. Ji Helebê, ji Babê, ji Mimicê, ji Sirînê, ji Şêxler, ji Eyn Îsa, ji Reqa, birayên me yên Ereb yanî piranî wana jî Ne wek mîvan vê werine, vê wek mezûban werine. Leno kesekî mîvan tune ne. Em gişkî li vê derkê de ortax in, em bi hevdu re jiyan dikin, em ortaxî Sûrî ne, em ortaxê erdê ne, em ortaxê avê ne. Em dixwazin ev civatê bi vî rengî pêşî li kesên hane ku dixwazin fitnê û nakokiyê di nav gela de çêbikin, em pêşî wan bigirin. Belê mesajekî çawa derket piştî ew civîna ku li gel wan li gundên ereban çîbûyî, hûn jî li wir hazir bûn. Nêzikatiyekî çawa derkete pêş? Yanî bi rastî ez dikarim bêjim pir serkeftî bû. Yanî ev axaftinê ku dihatine kirin gişkî axaftinê aştiyane bûn. Tiştê hanê berê bûyî, tiştên hane bûyerê ku çê bûyî di demê şer de, di aloziyê Sûriyê de em wa tiştane paşguh bikin, em rûpeleke nû vekin ji bo jiyaneke nû. Kesekî şaş nebûyî di vê di vê demê de yanî belkî yanî hene kesê ku şaş bûn û destdirêjî kirin û hinek kes zilm bûn û hinek kes jiyana xwe jî ji bo yanî va fitne û nerindiya çêkirin lê her xîtab yanî hate kirin. Axaftinê ku hatin kirin ku em vî tiştî paşguh bikin, em rûpeleke ne bi hev re vekin. Piştî wê bi rastî rehetiyeke pir mezin da herêmê, herêm çûn hatin hesane bû. Em dixwazin va jî gaveke nû bê, yanî va vayê hîro ku em çêdikin, va multeqayê hîro ku em çêdikin li vê derkê miletê Kobanê pê re dibe ku em careke dîn kanibin bi aramî bi yanî em derbasbûnên hemû bajaran, em va benda yanî bendên kontrolê heyî em hewce nake, em miletek in, em cîran in, em gundek in, em bajarek in. Ku em kanibin êdî jiyana xwe normal berdewam bikin û em hevdu re jiyan bikin. Mesaja wê herî dawî ji bo kesê dixwazin fitran di navbera Kurd û Ereban de çêbikin, hûn çi mesajê digînin? Taybet ev kombûna we jî mesajekî gelekî kûr dide. Bi rastî berî her tiştî ez dibêjim bira wek yanî va rûşkandinê me bi hevdu re wanî wate ku dinêrin meselen birakî Kurd û Ereb li hevdu rûniştine û xwe hevdu hemêz dikin. Me hinek dîmen didîn hineka hevdu hemêz dikin ser hev de. Yanî dilopê hêsrê wan dihatin, bîra hevdu kiribûn. Yanî vaya delîlekî ku em bê hevdu nabin. Em dibêjin hûn jî ji vî rehî, ji va rehî biratîn, ji va rehî tesamuh, ji vê rehî teşerûkiyê di nêv hev de ku em di vî bajarî de ortax in, em jê fayde bînin. Her kesî ku çi ser sosyal medya dibe, li ser yanî wek dibêjin di dîwanên odan de dibe ku tiştê wisa nakokî dibêjin dixwazin nerindiyên di nav gele de çêbikin. Ez dibêjim her kes em bibin alîkar pêşî van bigirin. Tersî wê em seqafeta tesamuh û seqafeta biratî û her heger ku kesek şaş bû ji kîjan terefî em bi hevdu re em wî yanî banê kin, em şîretan lê bikin ku em riya rast ra banê wî bikin. Gelek spas, serkeftin be ji bo we. Spas ji bo we, spas saet xweş. Belê Salîha ji xwe mesaj ev e, her çiqasî kes bixwazin fitnan bixin navbera pêkhateyên Kurd û Ereb yê li herêmê, taybet jî ku bi salên dirêj in jiyankirina bi hev re dijîn û gelek ji wan mirovê hev in jî, lê dîsa gelek kes dixwazin bi riya xwe yî taybet ev fitnê ser bi riya torên medya civakî çêbikin. Lê em dibînin ku ev civîna beriya demekê li gundê Cadî hatibû çêkirin yê ku li aliyê Sirrînê dikeve. Her wiha îro jî bi rêxistinkirina ofîsa têkiliyan ev yeke hat diyarkirin ku bi armanca hevdu hemêzkirin wekû pêkhateyên Kurd û Ereb û hevdu efûkirin û careke din destpêkeke nû bi hev re jiyan kirin. Belê, bê nûçegana me Hêvîdar Heranî ji bajarê Kobanê ji civîna eşîre û pêkhateyên Kurd û Ereb di me re amade bû. Spas li ser van agahî û axaftinan.